شورشا كردا چێکردنا ئاغلبێ وان شۆرەشا ژی کورد بسەر نەکەتنە ئەم نەڤیە وان کەسانە ئەم زاروێن وان کەسانە گۆ بوان شۆرەشا ڕابوونە ئەمشی سوال دکن ئەم پرس دکن چما ملەتێمە چما باو و کالێمە دوان شۆرەشی خۆ دە بسەر نەکەتنە دەمێ گو ئەم دیرۆکت خوێنن ئەم دیرۆک ناسا سوال دکن ژمەرە ددنە خویاکردن ژمەرە دیار دکن ئنو نەژبەر گو واللهی ملەتێ کورد کێ mêranî dişkest yan jî ji wela ji ber got milletê Kurd tersonek bû yan jî wela ji ber got çekî wînan nexurt bû ev hemin hînin her tim di dîrokê de tê nîvsandin tê xuyakirin tê diyarkirin mêrê Kurdan mêr bûn mêrxas bûn şervan bûn çekê wa jê li destê wa bû ê demek wextê got halê me vî rengî bê çima em dişkestin dîrok her tim ji me re dinivîsênê got bi sebebê netfaqê bi sebebê neyekîtiyê bi sebebê neyekrêzê ew bûwe sebeb û bûwe sedemê got her tim em ji hatine şikandin.